Nûçe, Exbar. Doh serpereştiya revenda Kurdî li margehên Ereb yên Yekgirtî li bajarê Ecman semînereke siyasî ji hêla serkirdeyên TEV-DEM'ê Aldar Xelîl û nûnera Rêveberiya Xweserî li Ewropa Sîne Mihemed semînereke siyasî li ser projeya Rêveberiya Xweserî û pirs û bersiv hatin kirin. Serkirdeyê TEV-DEM'ê û endamê Lêvegera Siyasî Aldar Xelîl ji destpêka gotina xwe de li ser projeya Rêveberiya Xweserî û avakirina kanton û komîtên wê ji peşdaran re şirove kir. Îro hatinê me li Îmarata ez em hevalin ji bo Jaliyê Kurdê îro civînekê hat çêkirin. Ew civîn rastî pir girîng e niha. Hinekê hev welatê me ne, gelê me Rojava li xerîb li xerbetê ne, li Îmaratê li her derê niha bela bûne. Ew pêwîst bû ku ew zanibin li Rojava Kurdistanê çi diqewimê, çi rewş çawa ye, rewşê siyasî. Rewşên ewlekarî çawa ye ew pir pêwîst bû. Piştre nûnera Rêveberiya Xweserî li Ewropa û endama Lêvegera Siyasî Sîne Mihemed li ser projeya Lêvegera Siyasî û têkiliyên TEV-DEM'ê re rawestiya. Sîne di babetên leşkerî jî axiftin kir û diyar kir ku hêzên YPG û YPJ bi xwîna xwe axa Rojava parastine û ew her du hêz xetên sor in û ala wan ala pîroz e û divê çi komîtên leşkerî werin avakirin ji hêla Lêvegera Siyasî ve divê di bin vê alê de karê xwe bike. Em weke Revenda Kurdî ev karê me yê vê dê karek xedemî ye û karek seqafî ye. Em li vê dê çi çi lîqaat hebin, çi nedwat hebin hemî hemî em weke Revendê em pê dirabine. Meselen çi mesele Kurdê me yê yê mihtac bê li vê dê em arîkariyê pê re dikin. Hekî kar bê, hekî meselen ket dayiqek malî de. Ji hêla xwe ve Aldar Xelîl bang li rêxistinên mirovî yên cîhanî tev de kir da ku alîkar bin di nûavakirina bajarê Kobanê de. Her wiha bang li hemî kesên welatparêz kir ku cihê xwe di Rojava de cih bigire, çi bi alîkariyên mirovahî, çi bi alîkariyên madî û çi ji aliyê piştgiriya projeya Rêveberiya Xweserî li cîhanê û tekez kir ku ev projeyê bibe nîmûnek ji hemî welatên cîhanê re. Di domhiya semînerê de deriyê pirsan hate vekirin û ji hêla xwe ve Aldar Xelîl û Sîne Mihemed bersiva pirsên peşdaran kirin. Xweseriya demokrat û ev netewa demokrat bi rastî gelek rexin hebûn em dixwazin em dibînin û em Kurd ji Împeratoriya Mîdya ve heta niha ve em em mehrûmê netewa xwe ne em bêhtir dixwazin ser ser canibên netewî bêhtir terkîz hebê. Em îro pir xweş bûn gelekî bi dîtina heval Aldar û hevala Sînem gelekî xweş bû lê nû ev çend sal em ser Rojava em xeyibî bûn me nizanîbû pê çi ihdas û çi Ewda çêbû li Rojava îro hatin ser bajarê Kurdê me nîvêdekê Îmarat ji me re behsa Rojava kirin. Kurdên revenda Kurdî li welatê Îmaratê di semînerekê de li hev dicivin û rewşa Rojavayê Kurdistanê bi her serkirdeyên TEV-DEM'ê re gengeşe dikin. Belkî di pêşerojê de Kurdên Sûriyê bi yek bin. Ciwan Osman, Orient News, Ecman.